خۆسەریا شنگال و civaka êzdî re. Ez neêzdîme, lê min êşa we û nasnameya we ji xwe re kiriye derd. Teqes hûn ê carekî din fermanên nû nejîn. Wê li ti cihî ev zilim neyê dubare kirin. Ez dest ji hesabpirsîna ew kesên ku komkujiya dawî pêk anîne bernadim. Ez ê dest ji şopa jin û zarokên ku hatine revandin bernedim. Ji bo rizgariya wan û edalet pêk were ez ê heya dawiyê têkoşîn bikim. Min ji xwe re kiriye erk û em ê bi hev re ew rojên azad ku hûn ê çanda xwe bi serbilindî bijîn ava bikin. Hurmeta min ya ji bo we mezin e. Ez hebûna we û mafên we diparêzim. Ew xelata guranbiha ku we ji min re şandibû min girt. Ez soz didim em ê rojên hev bibînin ku ew cil jî wê li ser min be. Bihêviya ku em bê awayekî bihêz û azad bigihin hevdû. 8 îlona 2025 bi rêz û silavan Rêber Abdullah Öcalan girtîgeha İmralî. Ji çepemenî û raya giştî re. Em wek rêveberiyên jin, ciwan, rûspî û oldarên Şingalê me nameya ku Rêber Apo ji me re şandibû xwend. Me naveroka wê baş xwend û me li ser lêhûrbûn kir. Me di nameya Rêber Apo de wekî her carê hêvî, hêzkirin, dilsozî û xemxwariya civaka xwe dît. Weke me wî nas kiriye û em ji felsefawiya azadiyê fêr bûne dilsoziya Rêber Apo ya hevaltiya dîrokî, ruhî û fikrî ya bi civaka me ya êzdî re di her hevokekê de belavî ruhê me dibû û me ev carekî din dît. Bi vê nameya xwe re Rêber Apo carekî din bahweriya me bi me da xurtkirin. Dîse hêvî û hêza azadbûnê da me. Di vê nameya Rêber Apo de dilsoziya girêdana ruhî ya ku me û Rêber Apo bi hev dide girêdan xuya bû. Rêber Apo di destpêka nameya xwe de dibêje ez neêzdîme lê xemxwarê û dilsozê vê civakê me. Em jî weke civaka êzdî dibêjin rêberê me em te wekî kesekî nabînin. Em te wekî rêber, pêşeng û mamosteyê xemxwariyê civaka xwe dibînin. Weke civaka êzdî me tu wekî rêhevalê xwe ji dil dît. Em bi rêhevaltiya te ya bê baweriya me re kêfxweş û serbilindin. Weke civaka êzdî me cara yekê dît ku însanek xema me dixwe û ji bo azadiya me têkoşîn dike. Li ser vê esasê em ji bo azadiya te û civaka xwe li ser bingehê felsefeya netewa demokratîk û biratiya gelan di heman demê de jî ji bo xweseriya Şingalê têkoşîna xwe dimeşînin û kar dikin. Wekî gelê Şingalê hemleya ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo ku me dayê dest pê kirin 2 salên xwe derbas kir. Me di nav van 2 salan de ji bo avakirina pergala netewa demokratîk belavkirina felsefeya Rêber Apo konferans, komxebat, semîner li dar xistin. Di heman demê de meş daxuyanî li gorî pêwîstiyan hatine çêkirin. Nameyên ku Rêber Apo ji civaka me re şandî li her gund komalge de hatine xwendin û pêvajiya aştî û civaka demokratîk bi gel re hate nîqaş kirin. Di dawiyê de weke civaka êzdî em jî soz didin Rêber Apo. Rêberê me ji bo azadiya te ya fîzîkî, xweseriya Şingal û hesabxwestina fermanê heya dawiyê em ê têkoşîn bikin. Em ê gelê xwe ji fermanan biparêzin. Em weke civaka êzdî carekî din soz didin û dibêjin gel Rêber Apo were Şingalê em ê wî bi cil û bergên xwe yên gelerî weke rêberekî civaka xwe pêşwazî bikin. Em wek civaka êzdî carekî din dubare dikin û dibêjin em dixwazin Rêber Apo, Rêber Abdullah Öcalan bibînin. Beşik, Serap, Apo.
Beji, Sero, Apo, Beji, Sero, Apo.